Şandeke Desteya Seroketiya Encûmena Kurdî ENKS'ê li gel Serok Mesûd Barzanî civiya. Şanda ENKS'ê ji Mihemed Îsmaîl, Silêman Oso, Fêsel Yûsif, Fesla Yûsif û Ni'met Dawûd pêk hat. Li kêlaka Serok Barzanî jî Azad Berwarî û Doktor Hemîd Derbendî hebûn. Doktor Hemîd Derbendî berpirsê dosya Sûrî û Rojavayê Kurdistanê ye li Seroketiya Herêma Kurdistanê. Di civînê de pêşhateyên dawiyê yên Sûriyê piştî ketina rejîma Beşar Esed hatine gotûbêjkirin. Her wiha Serok Barzanî li ser yekrêziya aliyên Kurdî li Rojavayê Kurdistanê îsrar kiriye, tekez kiriye. Serok Barzanî ji nêzik ve rewşa Kurdên Rojavayê Kurdistanê dişopîne û bi berdewamî jî piştgiriya wan dike. Feysel Yûsif berdevkê Encûmena Kurdî ENKS'ê li stûdyo mîvanê min e ku di civînê de beşdar bû kek Feysel Xwîrotî. Min behsa hinek tiştan kir ji nava civîna we lê bi rastî we û Serok Barzanî hûn çiqasî ez dixwazim bizam hûn çiqasî man Civîna we çiqas dirêj kir we bêhtir behsa çi kir? Ez dixwazim bibêjim demek jê re yanî nebû girêdayî bû heta ku me tiştê ku cenabî ji me re got û tiştê me jî jê re got guhdarî kir. Civîn ser daxwazê wî bû. Aha wî hûn xwestin? Civîn ser daxwazê wî bû. Piştî ev qunaxa nû di Sûriya de piştî Beşar el Esed û Behs Cara yekemîn e me dibînê. Berê têkiliyê me û ê berpirsê melef û ew hey bes ewî xwest guhdariyê li me bike. Ev pêşhatê ku hey di di Rojhilata Navîn timamî de û devera me Sûrî ji xwe ne hindik bû. Xwest guhdariyê bike çi heye me jê re got nerîna xwe tiştê ku îro piştî Esed heye yanî meselê desthilatek nû li Şamê çêbûye û ew tiştê heyî me jê re Şerh kir, gotûbêj kir. Bi qasî wê jî meseleyê kurdî guhdarî li me kir. Yanî çi li deverê we heye, çi dibê ew nakokî. Ez pêwîst e bê gotin her qonaxekî ku Sûrî tê re derbas bûye şoreşa Sûrî 2011 û vir de cenabê wî ne her wextê xwestiye yanî hêzên kurdî bibînê. 2011 encûmen çêbû. Di heyva deha de, di heyva yazdeha de Kurdin derve û ê emîndariya giştî û timam carek dî li Hewlêrê û guhdarî li wa kir û xwest bibêje pêwistiyê we çi ne, ez ê piştgirtina we bikim û yek helwestek tekezî li ser kir. Qasî wê 2012 Encûmena Niştîmanî Kurdî û PYD'ê lev rûnand bi navê Encûmena Gelê Rojava û yek helwestek çêkir. Her wextî qonaxekî gotê re derbas bû heta 2013, 2014 wextî meseleyê Kobanê çêbûn careke dîtirê got pêwîstiyek wiha heye bi yek helwestekê. Û hûn zanin jî piştî wê pêşmerge jî çûn Kobanê. Piştî wê jî yanî piştî got têk çûn ew levkirin ne ji aliyê me wek encûmen her wextî jî tekezî li ser wê yek helwestê dikir cara got me dî û mixabiniya xwe da nîşandan got çima têk çûne. Vê vê carê ke îro jî tekezî li ser wê dike. Baş e. We behsa wê yekê kir ku hûn ê çawa hûn û aliyên din li hev werin. Yanî Serok Barzanî wê çi rolê di wî warî de bilîze? Ê wî ji aliyê me de yanî weke dibêje em wek leyanekî Peywendiyê me û têkiliyê me û piştgêrê me her ew e yanî û nerîna wî ji me re gelek giring e yanî berê jî me neda yanî nesekinandiye diyaloga xwe û helwesta me bi nisbet mesela yek helwesta kurdî. Îro jî wextê tekeziyê li ser dike dibêjê bercewendê we tê de ne wek miletê kurd û yekrêziyek hebe ne tenê yek helwest yekrêzî û nerînek wê kurdî hebê bi diyalogê hûn kiherbin va nakokî xwe çareser bikin. Ew amade ye di çareserkirina wan nakokiyan de beşdar bibe kek Fêsel? Ez dixwazim bibêjim ewîna yanî giha yanî bi nisbet me wek encûmen me her têkilî jê qut nekirin û ewî têkilî ji miletê kurd li Sûriye û piştgirtina wan her wextê kiriye. Îro ew wextê ji me re dibêje û tekeziyê li ser dike. Tiştekî giring e yanî ne yanî ema mesela tiştê gava ku ew bavêjê bi nisbet wê meselê dorekê dor leyîzandiye yanî gelek cara dor leyîzandiye. Lê kafiye îro di vê astê de jî gelkî tekeziyê li ser dike ku divê em pevre bin. Îro jî Amerîkan tê de ne, Ewropî tê de ne, reya amî Kurdî tê de ye. Lê cenabî dibêje ez piştgirtina we dikim ya Tiştê diyaloga ku hûn dixwazin berjewendê miletê we tê de tiştekî baş e. Baş. Kek Feysel tiştekî din. Ew ê li gel aliyê din jî bicive, mesela li gel PYD'ê, li gel PYNK'ê û partiyên Rêveberiya Xweser. Wextê ew cenabî diştexilê nabê ez piştgirtina encûmenê dikim. Dibêje ez piştgirtina gelê Kurd û qediya Kurdî dikim. Dibêje hûn Kurd bi yek helwestê bin ji bo hûn karibin têkiliyê pêkhatê Sûrî timamî re bikin û rêveberiya nû jî. Em wê bi aliyê dî re kê ya nakê. Ez dixwazim bibêjim ne tenê bi wî tenê ve girêdaye. Sê levkirin ewî kirin. Hege ne çar û pênc û heta îro jî diragirê. Girek aliyê dî jî ji aliyê wa ve yanî tiştê ku kirî yanî ew jî ji aliyê xwe ve yanî hinekî di vê meselê de arîkar bin. Baş, niha hûn û Mezlûm Ebdî gihîştine ku derê? Wellahî Ez dixwazim tiştê nû bibîsim kak Feysel. Tiştê nû ji te re bibêjim. Tiştê nû ez dixwazim bibîsim. Yanî em û Mezlûm Ebdê gihan yanî bi çavdêriya Amerîkana û tedexula wa û ya Ewropiya û ewî jî xwest. Em çûn me ew dît. Me dît û belkî we me ser dan û standin kir. Tiştê xwe me jê re gotin yanî ew tiştê ku berê eva ku îro alem ser disekinê nerîna kurdî hevbeş û nek dibê kongir û niza çawa. Wela nerîna kurdî hevbeş ji 2012 ve li cem me wek encûmen heye ew e. Me neguherandiye. Ya kurdî hevbeş heta kongreyê çara jî ê ku me çêkir berî du sala heye ew e. Me jê re dîsa jî got ew nerîn ew lêvegera kurdî ewa ku îro dibêjin şandek çêdibê Divê çêpî me lê lêvegera kurdî ew ya ku wek dibêjî li ava dibê ser nerîna kurdî hevbeş û merceiya kurdî ya çar çûn ya deh çûn ji wê lêvegerê çûn. Ya giringî ew e. Me jê re got hinek ê nexuyayî hene yanî ew ê girtiyê got yanî nexuyayî ji 2012 ve her wextî me jê re got hinek meselê berê jî me dubare kirin û berî çar sala gerek ev rengê got îro em giha yanî di asteke dî de bane. Dîsa yanî me jê re got yanî îro jî pirsgirêkek heye. Mesela Tirk îro nadine paş yanî mesela dibin in wala mesela PKK ew ne meselek me ye ew ne yanî ew meselek Tirka ye. Hûn karibin em karibin bi hevdû re îro deverê xwe biparêzin. Me jî yanî danîşandan bi hebûna Amerîkana û Fransiya û bi zelalî me jê re got. Yanî guhdarî kir û got yanî em ê carek dîtirê vê meselê gotûbêj bikin li bi hevdû re û vê meselê em ê behs kin. Piştî wê em Amerîkana û Fransiya dibînin û hê heta niha hevdîtina di duayê ku lazim e çêbibe hê heta niha çênebû. Wê kengî çêbibe hevdîtina we? Li cem me yanî weke dibêjê girêdayî ye, weke dibêjê bi hinek tiştê ku berê me xwestî û hinek ecwa yanî girtiyek do hebûn berdan û ew hinek ewdayê dîtirê hene girêdayî ne pêşhatê ku di hundirê Sûriya de çêdibe lê em dixwazin cewek wilo çêbibe cewekî ku bira em karibin tê de lev rûnin yanî her wextî me gotiye ew bingehê ku berê me kirî bi hevdû re me lev kirî em carek dî nema lê divegerin carek dîtirê lêvegera kurdî bilind li cem me cihê rêzgirtinê ewa ku me lev kirî hinek mesalê dîtirê dimênin di gotûbêj. Ez berpirsekî bilind yê encûmenê dibînim, her xelk ji min re dibêje dil bixwîn vê pirsê jê bike. Bi rastî ez dixwazim vê pirsê ji te bikim. Berdevkê encûmenê yî. Hûn ê di nava îtîlafê de bimînin yan hûn ê ji îtîlafê derkevin kek Feysel? Ya ez dixwazim bêjim ji Rodaw re û ji xelkê me timamî re. Biryara me em ê bi serê xwe bişixulin tiştê berjewendê miletê me tê de. Yanî ewa bi îtîlafê re. Mesela îtîlafê îro îtîlaf çêbû di 2012 de îtîlaf çêbû ji bo rewxandina rejîm. Îro rejîm nema. Û hingî jî me levkirinek bi îtîlafê re kir. Belkî ne hindik bû yanî wesîqa ku me bi wan re îmze kirî îtîraf bi mafê miletê Kurd û lanîna siyaseta. Îro jî yanî ew îtîlaf ew bingeha ku me bi wan re kirî pê dikin baş e û em jî em weke dibêjê Sûriyek Demokratî em dibêjin em amade ne em bi hevdû re ava bikin. Lê biryara me wek encûmen em ê karê xwe bikin û seranserî Sûriya li Şamê û pêkhata timamî re. Min bersiva xwe nestand bi rastî. Hûn ê di îtîlafê de bimînin yan hûn ê derkevin? Ew dimênê rojê tê û karê me wek encûmen ji ber ku girêdayî ye ev nav encûmenê ve Tevlîbûna me di nav çarçewa de girêdayê bi encûmenê û derketina wê jî bi piraniya du tilta heger bê û em vê meseleyê behs bikin. Lê ez dixwazim vê wek endamekî encûmenê ji te re bêjim. Nebûye îro pirsgirêkek ewa ku îro heke bên û arîkariyê bi me re bikin ew jî û xeyrî wa jî çima ne? Lê ema ya me ya kurdî, helwesta me kurdî, daxwazê me kurdî em ê bi zelalî Baş e. Daxwazên kurdî kek Feysel Yûsif. Hûn çi dixwazin? Konkret yanî zelal. Hûn ji bo Kurdê Rojavayê Kurdistanê, Kurdê Sûriyê, Kurdistana Sûriyê çi dixwazin? Belê em wek ne ew nerîn ne ya Encûmena Niştimanî Kurdî tenê em xwediyê nerîna Kurdî hevbeş in. Sûriyek dîmoqratî, gelek netew, gelek ol, fîdralî. Fîdralî. Fîdralî mafê miletê me tê de parastî bê. Wek miletekî ku mavê xwe di destûrê Sûriya de grantî. We bi Mezlûm Ebdî re behsa federalî kir? Her wextî Mezlûm Ebdê zanî ew nerîne hevbeşî got bi haziriya Amerîkan em xirab in. Hingî William Robeck got ez encamê wê levkirinê jî em ê grantiyê bidin. Tê de hatiye no Sûriyek fîdralî Sûriyek eva got niha min ji te re got nifsa nerînê me Baş. Behsa kongreyeke niştimanî berfereh ya Kurdî tê kirin. Tiştekî cidî ye ev? Êma em dibînin berî her tiştî yanî tune ku kî wextê ez ji te re dibêjim nerîna kurdî ya hevbeş em xwedî ne jê re, aliyê dî jî imza kiriye li ser. Peyanekê jî tefahumatê ê 2020 û berî wê jî ê 2012 ew ne em jê xilasbûyîne. Ne yanî nerîna kurdî hevbeş em jê xilasbûyîne. Lê vegera kurdî em jê xilasbûyîne. Ne hewceyê careke dîtirê em tiştine nû daxine meydanê heger kongir ya xeyrî wê. Wextê ku em karibin va mesela lev kin, Teqdîra me heta lêvegera kurdî me gotiye 140 encûmen 140 aliyê dî peyaneke 110 her yekî êdî tirê kes namînê tê derve. Berê jî kesê ser xwe di encûmenê de ne bi aliyê dî re ne. Ez dibêjim wê wê zûtir bi kar were. Baş e. Tiştekî din. Meselen hûn behsa hinek girtiyên xwe dikin. Baş e. Ew kesên we yên girtî Bi rastî li cem rêveberiya xweser girtî ne yan hinek hene wenda ne ne li cem rêveberiyê ne jî? Yanî heger me zanîbane di wextê wê de li cem kê ne? Mesela Behzad Dursune ye ne? Heger me zanîbane li cem kê ne? Me yî ne hewceyî gotibane ji ber ku evê rêvebiriyê destê xwe danî ew bûn ê ku parastinê û ê ku rê girtin ku xeyrî wa pê ve kesek divê parastinê nekê. Ser wî esasî em dibêjin di deverê wa de, di cihê wa de, cihê wa yanî divê ew çarenûsa wa bidine nîşandan. 2012an, sêzdan tu zanî fewdayeke mezin hebû wê demê rêveberiya ku tu îro dibînî tune bûn. YPGya ku tu îro dibînî tune bû. HSDya ku tu îro dibînî tune bû. Fewda hebû gelek wenda bûn. Ez dixwazim hûn 100% zanin ku ew li cem rêveberî girtîne yan jî rêveberî ew biribû? Gotina rêveberî 2014 hatin diyarkirin bes berî rêveberiyê hebû yanî hala leşkerî û YBK û parastin û ewna ê ku destê xwe danîbûne ser ew bûn. Ê ku yanî digotin em deverê timamî diparêzin. Ema 100% heger me dî me zanîba 100% em ê bêjin yanî 100% filan ew birin wilo bû. Lê tiştê navnîşanê heyî li cem me ê xelkê mentiqê dibêje erê ew in. Çûn û hatina we li Qamişlo rehet e. Ti problem û pirsgirêkên we tune yanî hûn rastî êrişan nayên wek berê. Na. Ew ew sekinî. Yanî ev na yanî wek bêrê vekirî û em çin û tên. Na na me bes em ofîsên we te dî berê dihatin. Na na ev demeke ev demeke ofîsê me jî û em karê xwe jî serbest in. Gelekî spas her demê sohbeta bi te re xweş e. Berdevkê Encûmena Kurdî ENKS Fêsel Yûsif mala te ava. Gelekî spas.